Remziye Mihemed berdevka Kongra Star. Rastî me re kare bibêje di van salê şoreşê de ku 10 sal e xebatekî mezin tê meşandin li Bakur Rojhilatê Sûrî pêşengtiya herî mezin jina kir ji ber di aliyê em bêjin Him wekî destpêk avakirina rêxistinbûna bajara, rêxistinbûna herêma, her wiha tevlîbûnên bi hejmarê mezin di aliyê eskerî de ji bo xurtkirina aliyê parastinê, rizgarkirina herêmê me ji îrhaba DAIŞ. Her wiha em bêjin di aliyê îdarî û siyasî de jina rolekî xwe yê mezin lîst him di aliyê Em bêjin xebatê wekî Kongra Star, wekî xebatên partiyên siyasî, wekî sîstema rêvebiriya xweser ku wekî pergalekî hevserokatî hat nîşandan, di hemî saziya de jin rolekî xwe dilîze, cihê xwe digire, karibe biryara xwe bide, karibe nerîna xwe li gor ku tê xwestin bide. Di van aliya de Jina xebatekî mezin wekî cara destpêk bi vê sîstemekî bi vî rengî proje nû ye û tevlîbûna jina ji bo xebatên îdarî û em bêjin sazîbûnê carekî di herêmê me de çêdibe. Ji ber herêmekî di bin desthilatdariya nîzama Beis bû. Êrîşên dagirkeriyê li ser herêmê me wekî Bakur Rojhilatê Sûrî. Ku ji Efrînê dest pê kir hetanî serê Kaniya Girê Spî ji ber me serkeftinên mezin di rizgarkirina herêmê me ji DAIŞ çêbû. Ev em bêjin netehmûlkirina dewleta Tirk li hemberî vê pergala netewa demokratîk ku hatiye avakirin. Bi taybet ku rolekî mezin ya jina tê de hebû. Êrîşên ku li ser jina hatin meşandin wekî pêşengê me, siyasetmedarê me em ji Hefrîn Xelef bigirin heta Zehra Berkel hetanî ya dê Emîne hetanî hebûn. Bi van êrîşa bi vê tundiyê dewleta Tirk bi taybet li ser em bêjin tekoşerê jin li Bakurê Kurdistanê, parlamenterê jin, em bêjin şaredarên jin her wiha bi giştî êrîşek û tundîk li ser gel tê meşandin. Ev êrîşên ku li ser jina tên meşandin tundî ye, kiryarên dagirkeriyê ne. Her wiha êrîşên li ser rêxistinbûna jin hedef tê girtin. Ji bona wê jî ev êrîş bi taybet zêde dibin. Belkî dewleteke ku hevpeymana li Stenbolê hatibû îmzekirin ji bona parastina jin, jin karibe xwe biparêze, jin karibe mafê xwe bixwaze, jin karibe rola xwe di her derê bilîze. Ji ber van tundiyê ku tên meşandin li ser jinan nabe ku dewletekî bi vî rengî di vê hevpeymanê de cî bigire. Eger cî bigire gerek sûcên ku çêdibin bên cezakirin. Yek ji ber ku maslehên em bêjin dewleta bi hev re bercewendiyên dewleta bi hev re li hemberî van tundiya nesekinî rexmî ku endamekî vê hevpeymanê bû. Niha jî xwe jê kişandiye bi zanebûnekî xwe ji wê hevpeymanê dikişîne ji ber ku çi kiryarên tundiyê li ser gel bê meşandin li ser jina bê meşandin Nikar bi hesabê wê resmî bit. Wê çaxê serbest hereket dike, serbest sûcên nerast li ser zindana tê pêkanîn. Em bêjin tundiyekî mezin li ser jina tê meşandin. Girtinên bi hezara bê sebeb tên girtin. Evana wekî mafekî xwezayî îdî ji xwe re dibîn. Em karin bibêjin yanî tehlûke her dewam dike. Beriya wê jî piştî wê, piştî ku xwe jê hevpeymanê kişandine, tê tê naskirin ku wê tundiyekî hîn meztir bê meşandin. Belkî heta niha hinek alî wek dibêje belkî bi qanûnî dida meşandin ya qanûnê de hinek em rêbaz didan meşandin. Belkî hinek rêbaz hesab jê dikirin. Rûmê ku tundiyekî pir giran tê meşandin û dinya alem bêdeng li hemberî wê. Lê êdî niha serbest bûye çi biryarê bistîne, çi rêbazê bide meşandin jî wê karibe bide meşandin. Rûmê ku em wekî gelê Kurd bi taybet em dibêjin yanî rêbaz ji vê zehmettir, ji vê xerabtir wê tune bin. Lê wê çaxê wê wekî. Xwe serbest bibîne ku karibe tundiyê bi çi rengî bide meşandin, kîja rêbazî bide meşandin. Ji bona wê mesela ev rêbazana wê karibe her rehet pêk bîne. Bi vî rengî tehlûkekî mezin heye. Pêwîst e ku em jî xwe jê re hazir bikin. Xurtkirina rêxistinên jin her aliyê de, nav her pêkhateyê de, xwedîderketina li nirx û mîrasên şoreşê, xwedî derketina li nirx û mîrasên ku bi vê şoreşê dihatî avakirin û em pê hatine hetanî niha me serkeftinên mezin pê avakirine yan jî em bi keda wan destkeftiya heger şehîdê me de, heger birîndarê me bin, heger xebat û keda ku hatî kirin divê ku bê parastin. Em hîn bêtir sazîbûna xwe xurt bikin. Em hîn bêtir wekî jin xwedî li hev derbikevin. Em karibin her jinekî li aliyê xwe hevala xwe jin biparêze. Tundiyê ku li ser jina bên meşandin neyên qebûlkirin. Rêbazên tundiyê ji aliyê dewleta desthilatdar û him jî ji aliyê zihniyeta em bêjin zilamperest bê rakirin ku em karibin xwe li hemberî wê biparêzin. Rastî jî helwestê me rojane li ber çav in. Em karin bibêjin xebatê ku rojane tê meşandin li hemberî van nêzîkatiyayê, li hemberî vê tundiyê ye. Şerê di aliyê siyasî û rêxistinî di li hemberî me tê meşandin hişyarkirinek mezin jê re lazim e. Pêwîst e em di heme aliya de perwerda xwe xurt bikin. Li heme qadan em perwerdeyê xwe xurt bikin, ne tenê di aliyê siyasî de, him aborî, him civakî, him eskerî, him siyasî, him perwerdehîbûn, di milê tenduristiyê de, di milê parastinê de, di milê çandê de her awayî gerek em xwedî li van xebatê xwe derbikevin, em di aliyê perwerdeyê de hîn xurtkirinekî, zanistekî di nav jina de bidin çêkirin, em karibin di aliyê. Avakirina sazîbûnê xwe em çawa ji şerê taybet xwe biparêzin ji ber destên dirêj wê têkevin nav saziyê me, destên dirêj wê têkevin nav xebatê me ku di riya şerê taybet ev him hilweşandinekê bixwazin çêbikin him jî tevliheviya bixwazin çêbikin. Em bêjin dest pê kirine jî me çiqasî xwe ji aliyê wê di wê alî de xwe parastî. Em hîn bêtir karibin hîn hişyarîkê çêbikin, xwe jê biparêzin. Em di aliyê wekî firehkirina xebatê xwe her her jinekî gerek di nav rêxistinê de be, her jinekî gerek xwe nas bike. Zanistekî jina çêbibe xwe tevlî xebatê em bêjin hem sazîbûnê û hem jî civakê rêxistinê di aliyê siyasî de xurtinekî jina bê çêkirin. Em karibin Parastina van nirxa bikin, em karibin xwedî li şoreşa xwe derbikevin ji ber şoreşekî yekemîn e di cîhanî de ku gel û rêvebirî bi hev re dest pê kiriye û bi hev re parastin kiriye, bi hev re serkeftin dane avakirin. Rêxistinên Bakurê Kurdistanê bi taybet ê jina pêwîst e di aliyê Bilindkirina tekoşînê li her derê ji xwe lazim e. Her wiha di milê qanûnî hiqûqî de wekî hevpeymanekî dewletek tevlî bûye dema ku xwe jê dikişîne hevpeymanekî him em bêjin hiqûqî û hevpeymanekî ji bo parastinê ye, hevpeymanekî ji bo dijî tundiyê ye. Dema ku ev tundî meşrû dibe Wê çaxê divê ku di her qadê em bêjin siyasî, rêxistinî, civakî xebatê jina fireh bibe, xurt bibe, xwedî derketina jina bi hev re çê bibe, em girêdana jina hîn bêtir xurt bibe, di aliyê navnetewî de danûstandinên bi rêxistinên jina bên meşandin, li hemberî vê derketina ji hev peymanê wekî betalkirina wê pêwîst e ku rêxistinên mafê mirovî bibînin veya bi çavê rastiyê bibînin ku rast tundî li Bakurê Kurdistanê tê meşandin bi taybet li hemberî jina. Di aliyê hiqûqî û qanûnî pêwîstiyê çi tê xwestin ew rêbaz em jî bidin meşandin yan jî rêxistinên jina li Bakur bidin meşandin. Pêwîst e xwedîderketinek mezin çêbibe. Ev bar bi taybet dikeve ser milê jina û bi taybet jinên rêvebir di her saziya de ji bona wê pêwîst e ev. Em bêjin ev pergal bê parastin pêwist e berxwedanekî hîn mestir çêbibe, pêwist e tekoşîna jina heta dawiyê bê meşandin ku em her tiştî qezenc bikin, her xebatê xwe û rêxistinê xwe meşrû bikin, wê wê çaxê em karibin êdî hinekî rehet rûnin û xebatê xwe yî rêxistinî bi rehet bidin meşandin.